Belê hîn xêr hatin carê aloziyek bû yanî ev e mayê şeşeyveke mûçê wayê texîr bûy ku ew temwîla wan nehatiye kirin. Me jî hindek gazinde jî hebûn ku ev tirimbêlê tu hindek qedîm bûn bêne nîkirin careka dî bikevine nav bajêrî de. Weke xwe de hez ke bi çiriyê ser şûl dikin û kîtabiyê dayîne wezaretê bo mayê heyvekê heyvanî ve xwe de hez ke dê çare bîtin. Eve çend e mûçê di wan nehatiye dan? Ji heyva sê heta nike teqrîben şeş heyveke ev temîla wan nehatiye kirin. Heke xwe de hez ke dê tê kirin. Ew dibêjinê yê di Hewlêrê û cihê dî têne dan bes yê di Duhokê nayêne dan. Belê. Eve kêşeyeka am e bes yan Duhokê heye? Eve nabîte mirov bi rawerdî gel bajêr bi bajêrî biketin. Me gotî hindek mişkîle me hebûn gel sewarê toa ku piçekê qedîm bibûn. Me jî hindek gila gazinde ser wiha hebûn. Dê ne çare kirin, ew jî dê ne ser xet û em jî dê li ser xet bînin. Xwe dihesketin di vê mehê de dê çare bîtin û dê careke dî Duhok her bînetin paqijtirîn bajêr. Di mahîk axiftin ya varê e.